طبعا بالبداية دەستپێکی ئەم دەخوازن داخوازن بنگەهین بکن یا یەکەم vekirina lika zanîngeha me li vir li Reqayê ye ji ber ku rewş gelekî zehmet e. Yekem xwendekar ji ber dûrbûna rê û ya duyem jî ji aliya aborî ve zehmetiyê dikişîne. Gelek malbatan çi karmin bin çi nekarmin bin ev du sê mehin mûçeyên xwe wernegirtine. Her wiha em berê 50,000 lîreyan diçûn hesekê û bi 50,000 jî vedigeriyan. Lê îro çûn bûye 100,000 û veger jî bûye 100,000 û şiyana min nîne van pereyan bidim. Em hêvî dikin ku li vê mijarê bênêrîn û ji bo hemû xwendekaran hatîçûneke asantir bêdavîn kirin. îro em bi rêveberê lika zanîngehê Dr. Ehmed Elaevbel re civiyan. Gotûbêjeke dirêj li ser danîna gelek mekanîzmayan ji bo hêsankirina pêvajoya ezmûnên vê werzê hate kirin ku bi sala bê re li ka Reqayê jî were vekirin. Pêşniyar erênî bû û Dr. Sozda ku çareseriyên bilezmên bingehîn dê hebin ku alîkariya xwendekaran bikin da ku vê serdema ezmûnan li Reqayê an li Derezorê derbas bikin. طبعا اليوم التقينا مع الطلاب مع ممثلين. Îro em bi xwendekaran û nûnerên wan ên li zanîngeha Firatê û li ka Hesekê re civiyan. هدف اللقاء هو طرح مجموعة من المشاكل والتحديات. Armanca civînê ew bû ku komek pirsgirêk û astengiyên ku xwendekarên Reqayê di zanîngehê de bi taybetî di qonaxa bê de rûbirûyê wan dibin bên nîqaşkirin. طبعا اتفقنا على عدة نقاط. كان هناك مجموعة من Em li ser çend xalan li hev hatin û komek pêşniyar hatin kirin, her wiha gotûbêj hat kirin û çend pirs hatin kirin û em gihîştin çend encama. Ev encam dê ji serokatiya zanîngeha Firatê re bên şandin da ku wan ji rewşa heyî agahdar bikin. يعني اليوم أنا سنة رابعة ظل عندي سنة واحدة لتخرجي فهمت علي؟ فمن حقه يخاف